Belê temaşevanên hêja pêvajoya hilbijartinê li Tirkiye bi awayekî germ di rojevê de cih digire. Peyamên Newrozê, nirxandina Newrozê gelo ev deng digihe Enqereyê? Endamê Encumena HDP Racî Bilîcî ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Racî. Newroza te pîroz bê birêz Racî Bilîcî. Destpêkê de dixwazim kek Racî. Newroza we jî û a gelê me û a her kesê pîroz be. Spas bo te kekê Racî. Newroz e. Newroza me ye. Di vê Newrozê de peyam têne dayîn, daxwaz têne kirin. Gelo dengê van daxwazan, ev peyamên tên dayîn kek Racî digihine Anqereyê, Anqere dibihîzê va peyaman? Vê pirsê ji te bikim dest pê bikim. Yan bi rastî bi salan e her her Newrozê de em banga aştiyê û banga çareseriyê û banga diyalog û hevdîtinê em dikin lê mixabin Ti dem demek dirêj ku Anqere guhê xwe guh nade van gotinan, sah nake û sadece temaşe dike û wek hûn dizanin bena ku temaşe dike ji bona ku sah nake, ji bona xwestekên gelê Kurd û û xwestekên gelê em bêjin yê ku tên redkirin û înkarkirin her tim nabizîne û bersivkî nade van gotina û sa nake. Ji ber wî awe jî ji her her roj bi roj çiqas çi bi xerabûnê de diçe. Hem li alê siyasî de hem li alê aborî de hem li alê em bêjin ewlehî de her awayî çiqas çi xera dibe. Yanî hiqûq, mafê mirova û demokrasiyê çiqas diçe xera dibe. Ji xwe gelek pirsgirêk hebû di van mijara de çiqas çi zêde dibe. Ji ber wî awayî Bela ku sa nake, bela ku dengê me sa nake, bela ku ji redkirin û înkarkbûnê re hê jî ew paradîgma wan a hê jî bela di rojevê de ye, ji ber wî awayî sa nake. Lê îndî ne mimkun e ku sa neke. Çimkî rewşa Tirkiyê çiqas diçe bi xerabû diçe. Yanî ne mimkun e ku tu li dijî mafê mirovan bisekinî, dijî hiqûqê, dijî çand û kultura û em bêjin ê kesên cuda û xwestekên em bêjin serî xwestekên Kurda de nikare bêdeng bimîne. Kurd statuya xwe dixwazin, Kurd aştîkî bi rûmet dixwazin, aştîkî mayînde dixwazin, Kurd demokrasiyê dixwazin, Kurd wekheviyê dixwazin, Kurd mafê mirova dixwazin, Kurd hiqûqek bi rûmet dixwazin, Kurd hiqûqek yanî xwezayî ku ku însan jiyana xwe tê de bi rûmet bijî Kurd wî dixwazin, Kurd çareseriya jinê dixwazin, Kurd çareseriya ciwana dixwazin. Yanî Kurd di jiyana mirovayê de çiqas tişkî ku xweş û û rast û delal hebe Kurd wî dixwazin. Yanî îro di di Newrozê de gelek qedexe hebûn. Yanî cil û bengê Kurda em bêjin çanda wan a ku temsîliyet kirin em bên kesên jin ku cilê ku ê ê heremî û ê netewî ku li xwe dikirin ser wan qedexeyî hebû. Yanî ev tê wê watê ku redkirin û înkarkirin û îmhakirin hê jî di rojevê de ye. Ji bona ku dengê me sa neke. Lê êndî ne derfet jê re nemaye. Mecbûr e deng sa bike. Baş e kekê Receb. Rojhilata Navîn gelê Kurd. Kekê Receb sed sal in. Sed sal, 1923. Peymana Lozan 2023. Sed sal yanî di va sed sala de gelo ev daxwazê ku Kurdan kirine, mafê ziman, perwerdeyiya bi ziman, mafê xwe yî nasnameyî ewqas giran tê ji ji Tirkiyê re ji pêvajoyekî ku welatekê ku dibêje ez dixwazim bikevime riya demokrasiyê bibim endamê Yekîtiya Ewropa ewqas giran in ev daxwaz. Yanî û dizanî erdîgeha ku Kurd lê dijîn yanî ev kesê ku cînarî wî ne em bêjin kesê ku di nava hev de dijîn Ereb û Faris û Tirk em bêjin di di mêjiyê wan de di zîhniyeta wan di çand û kultura wan de bi rastî Muzakere ya jî em bêjin uzlaşma ya jî hev yanî li hev hatin kêm e yanî û redkirin û înkarkirin zêde ye. Ji ber wî awayî tehamûl tune. Yanî ne tişkî pir zor û zehmet e. Xwestekek here xwestekek herî însanî ye yanî temamê gelên ku li dinyayê dijîn her kes. Zimanê xwe perwerdeya xwe dike, bi nasnama xwe, bi çanda xwe dijî û bi wî awayî jî jiyana xwe pêk tîne. Lê mixabin îro em bêjin li Sûrî, li Iraq, li Îran, li Tirkiyê jî ê wextê ku statûkî xwestin hebe, wextê ku mafên em bêjin perwerdeyê wek zimanê zikmakî wextê ku xwestin hebe, wextê ku ji li hemberê em bêjin xwestekên çand û kulturê û Yên ki tiştê ku neteweyî wextê ku tu dixwazî wek hûn zanin tê redkirin, asîmîlasyon zêde zêde pêk tê. Ji ber wî awayî jî em jî dibêjin ki yanî gere evan gelê van kesê ku em bi hev re dijîn, em cînarê hev in û em jiyanê bi hev re par dikin gere indî hurmetê nîşanên Serî de em bêjin xwestekên gelên Kurd û xwestekên gelê din a. Em vî vî dibêjin. Çi we tu hurmet nîşanê zimanê xwe didî, ger tu hurmet nîşanê zimanê min jî bidî. Tu çawa hurmet nîşanê çand û kultura xwe didî, ger tu em jî bidî. Gere di di çerçeweya di qanûnê de, weke qanûnê de were bi fermî were qebûlkirin. Yanî bi wî awayî em her sal, her tim, her wext em dibêjin Çareserî bi diyalogê, çareserî bi hevdîtinê, bi muzakereyê ne redkirin û înkarkirin. Em vî dibêjin Kekê kekê Racî nuha baweriya me bi demokrasiyê heye, baweriya me bi hiqûqê heye. Belê. Kekê Racî nuha duhî belê. Bi aştîkê heye. Belê. Duhî Serokê Partiya Komarî ya Gel, CHP, her wiha kandîdatê Hevpeymaniya Milet Kiliçdaroglu, Seredana hevserokên HDP kir. Civînekî di nav vênawa de ku pêk hatî hebû. Gelo Tifaqa Milet zêdetir nêzîk e ku bikaribe proseya demokrasiyê her wiha HDP jî piştgiriyê bidê wan yanê zêdetir nêzîk e ger vê babetê de tu min agahdar bikî. Belê. Belê. Ya bi rastî ez vî bêjim wextê ku em bêjin îro sîstem ku bi riya desthilatdara wextê ku bimeşe ji xwe ew derket holê û eşkere bû hat ceribandin ku nave ti çareserî ji ti pirsgirêke re hat xetimandin yanê va Êndî hat dawiyê. Bi rastî wextê ku em bêjin ser şexsiyeta Kiliçdaroglu ew jî wextê ku bi vê rêwbazê bi rêwbaza înkarbûnê û îmhakirinê em bêjin ya jî redkirinê wextê ku bimeşe ew jî wê têk here. Ne mimkun e êndî êndî bi vî şert û mercî bi vê zîhniyetê vê mantalîtê ne mimkun e êndî pêş we here dewlet her awayî hatiye xetimandin. Ji ber wî awayî yanî ti tek çare ew e ku bi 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 riya demokrasiyê de bimeşe, bi riya mafê mirov hiqûqê û naskirinê de bimeşe. Hatiye ser wê noqtê. Ev jî şexs şansekî ye aslında Kurd wextê ku eger hevdîtina ku bi Kiliçdaroglu re kirin û xwestekê ku hanîn ziman û Kiliçdaroglu ku qebûl bike ev derfetekî zêde zêde bi Kiliçdaroglu yanî şansekî mezin e em didin Kiliçdaroglu ku van tişta qebûl bike. Wextê ku qebûl bike yanî her kes wê bizanibe ku wê wê şer were sekinandin, wê aborî xurt bibe, wê aştîkî bi rûmet were, wê her kes li di ewlehiyê de be, di ewlehiya hiqûqê de be, wê her kes hîndî li ser mafê xwe, li ser Perwerdeya xwe em bêjin bê qedayî be. Wî çaxê wê riya Tirkiyê ve be. Ev jî tercîh ke. Wextê ku dewleta Tirkiyê vê tercîh bike wê pêş ve here. Wê bibe endamê Yekîtiya Ewropa û endamê dinya a bi em bêjin hurmet nîşan hiqûqê de wê bibe endamê wan dewleta. Lê riya dijî heye ku redkirî înkar bide ew paradîgma xwe ya ku ew dewleta ku hatiye avakirin heyen vêga ku wê jî bimeşîne ew jî tercîhekî lê ew tercîh hatî ceribandin û hûn ne mimkun e berjî em me pêş me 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 deng bi dengekî zelal bi dengekî eşkere û xwestekê xwe hanî ziman me got kî ancak em de Tirkiye Tirkiyekî demokratîk û tê de ku her kes nasnama xwe çand û kultura xwe û statiya xwe tê de bi awakî fermî bigire û şer bisekine, hevdîtin çêbe, diyalog û muzakere, riya demokrasiyê, riya hiqûqê wete were vekirin, ancax bi van tişta we çareser ke. Em vê riyê me ji wan re pêşwazî kir û me ji wan re pêşniyarê xwe me ji wan re got. Hêviya me ew ku vê vê tercîhê bikin. Û ji tercîha redbûnê înkarbûnê derkevin, qebûl bikin çimkî 100 sal hat ceribandin ne mimkun e çareserî. Ji ber wê em xwesteka me ew e ku û riya rast jî ew temamê medeniyên însanê medenî û dewletê medenî û dewletê ku baweriya wan bi hiqûqê heye di vê riyê nîşan didin. Yanî ev ne hewceyê ku mortişkî din keşf bike yanî Amerîka nû kefş bike. Yanî ev hatiye ceribandin ji ber wî awayî ti çareserî ji xeynî wî tune yanî. Kekê re jî wekî dawî pirs dixwazim ji te bipirsim niha. Yanî li Tirkiyê ev yek tê zanîn. Hemû rapirsî vê yekê diyar dikin. Kurd li çi alî bin, taybet dengderên HDP jî li çi alî bin, ew alî serkeftiyê hilbijartinan dibe. Yanî dixwazim bizanibim wekî pêşbînî tu çi dike, tu çawa fikir dike gelo HDP di tûra yekem de piştgiriya Kiliçdaroglu dike yan jî kandîdadê xwe derdixe û tûra duyem de piştgiriyê dide? Wê derbarê de ger dîtina te bibin. Valla me gotinê xwe got, me deklarasyona xwe bi wan re parve kir, me xwestekê xwe got û me got çareserî jî gerel di meclisê de be û bi fermî were qebûlkirin. Me pêşniyarê xwe ji wan re got, em hêviya wan e. Min gotiye serî de tercîh tercîha wan e. Wate tercîha rastiyê bidin wê ev dewlet gelek tişt bi kar bîne û gelek wê rojê xweş û baş bîne. Lê wate ku pêk nê, wate ku tercîha xwe li ser redbûnê înkarbûnê bike, ew jî hindî tercîha wan e yê. Lê em alîkariyê didin demokrasiyê, em alîkariyê didin hiqûqê, em alîkariyê didin wekheviyê, em alîkariyê didin aştiyê û çareseriyê û em alîkariyê didin statûya gelê Kurd, gelê din a. Em alîkariyê bidin. Kî vî tercîhê bike, riya me ji wan re vekiriye, em alîkariya wan dikin, em ê bi hev re van pirsgirêka çareser bikin yanî. Lê silavên Newrozê ji Hewlêrê bo heta Diyarbekirê bo we Racî Bilîcî, endamê Encûmena HDP tu mêvanê me.